Xo fam kerd. Nika verê ez wazeno vaja embaz şima zan her merdim, her însan heyatê xo de tayê hedîseyî, tayê çî estê. Nînan ra tayên zaf ma rê balkêş yenê, zaf enteresan yenê. Feqet wexto ke mesela bibo kurdan, kurdê ke welatperwer ê, kurdê ke vera asîmîlasyon, vera asîmîlasyonê vindenê, nêwazenê bibê terk. Heyatê înan tim şima xo ra weş zanê. Hîna zaf zehmetî û hîna zaf îşkence, zulmî û zordarî filan vîyaren. Nika ez derî nêkena, wexto ke no fîlm ma ewnîyay, yanî yew yew qisa, yew qala Osman Sebrî esto, belkî tayê şinasnenî tayê nêşinasnenî, yew kurdê Kolik ra, Kexta ra o, dima binê xete de min wefat kerd. Osman Sebrî her çar parçeyê Kurdîstanî de hepis de mendbi yanî. Wexto ke Fransizî mandaterê Sûrîya bî, Osman Sebrî surgunê Madagaskar kerd. Şibi Madagaskar de zey kurd surgun bi yanî. Nika Osman Sebrî ma Şam de şiya hete yew yew qisa zaf weş vate. Ey bi vatişê ey ez vana yanî. Va em ne peya bûn, tirko em kirine peyay. Yanî va ma eslê xo de qehreman nîbî, feqet semedo ku ma ser o zulm bi, ay çiyê ke eslê xo de normal ê, şarî rê normal ê, ma bi ay çiyo ma bî qehreman ê. Yanî ey ma nika çiyo ku mi kerdo, çî zaf sıradan tirkî vanê ya, zaf normal ê. Yanî ma bi ziwanê xo nuşto. Nika dinya de çiqas însan esto, her kes bi ziwanê xo nuseno, no yew çiyo to dî tirkî vanê aykırı, yew çiyo zav gird, yew çiyo zav xişn, muhîm nîyo yanî. Zav normal o yanî. Feqet semed bi nê sîstemî ra, sîstemê dewleti ra, semed o wext kesî nênuştinê, Mi nuşto, aye ra mesela uca ra yena. Yani ne ki tenya pîleya manî ya, tenya cewabê to. Nika her însan, malum şima zanê, her însan tanê çiyan ra hîna eleqedar o, hîna hes keno, hîssîyatê ey, zanayîşê her kesî cîya wa. Tayê merdim mesela ma vajî ziwan ra hes kenê, edebîyat ra hes kenê, tayê sob çî ra hes kenê, yew eleqe esto, şexsî yo yanî. Ê mi zî belkî wina bi yanî. Çunke mi rê ziwan muhîm bi, çunke ziwanê maya min o. Feqet belkî çiyo ke hanî ma kerd ez vaja, ya min xemê mi nêbi yanî tirk sewano ya zî zor keno, zulm keno. Ma bi ma vajî bi rik yanî, ma bi rik yanî bi înat ma bi ziwanê xo nuşto. Yanî mesele na wa. Ez tavilê şima wazena semedê vengê xo ferasetê şima rica kena. Yew çiyo muhîm, Zilarê Qamo vano ke Swêd de ekolê kurdkî dest pêkerdo, raşt o. Feqet nê ke ez ver de wesifnena, goynena, mamosta Malmîsanijî hema ke welat de bîyo, Serranê 80 ra ver zî kurdî rê xebetîyawo yanî no muhîm o. Zafêr Swêd de dest bi xebata kurdî kerda. Ama mamostayî ê wextan 1980 ra ver heta di serrê bînî 50 serrîya nuştoxîya ey a. Yani Türkçe söylerse iki yıl sonra yazarlık hayatının ellinci yılıdır. Değerli İbrahim Gürbüz hocamız aramızda diyor ben İsmail Beşikçi'nin uzmanıyım, sen de Malmisanij'in uzmanısın. Öyle düşün. Yine anlamayanlar için az önce hocamıza sorduğum soru ve cevabı aslında bu filmde iyice çıkıyor karşımıza. 70'lerden itibaren yani bütün Türkiye'lilerde olduğu gibi Kürtler arasında da bir siyasi mücadele dönemi başlıyor. Önemli bir dönüm noktası 70'ler. Orada bu filmde birçok karşımıza çıkan birçok aktör, hocamızın yoldaşı, arkadaşı, meslektaşı farklı yollar gidiyorlar. Herkes kendi alanında mücadelesini veriyor ama sonuç olarak kendisi kendi geçmişine baktığında tuttuğu yol, tutturduğu yol anlamında sebatıyla, yaptıklarıyla bu farkı nasıl yorumluyor? Neden o bu yolu seçti acaba diye sorduğumda ilk cevabını ben mealen çevireceğim çünkü bence tam da söylediği şey e, orada benim farklı olmam benim e, anormalliğimden değil ben normal olan yaptım ama koşullar bu ülkenin anormal koşulları bir insanın ana dilinde yazmasını onu farklı kıldı. E, mesele bende değil. E, sorun aslında içinde yaşadığımız ülkede böyle bir meale çeviriye izin verirse e, e, eğer. İkinci kısmı da daha şahsi bir kısmı da gerçekten severek, isteyerek e, yaptığım bir şeydi. Ve bu gerçekten hani bir insan için sebatın, e, enerjinin en önemli e, kaynağı. E, yaptığı şeyin hani politik, e, sosyal, kültürel anlamları kadar o kişisel e, tutkusu da önemli rol oynadı diye e, bir e, arkadaşımız size soru sordu e, hanımefendi. E, Türkçe sordu ama Kurmancı aldı cevabı o çok önemliydi. E, yok arkadaşımızın, küçük arkadaşımızın adı ne? Anladın mı sen cevabı? Ha, çok iyi. Tamam başa. Mamoste, mamoste hemû kes bi Kurdî dizane merak neke. Em işte Ben hariç. ben iyi bir tiyatrocuyum. Ellerimle, gözlerimle, hal ve hareketlerimle anlatıyorum. Ne olsa, çeydi ver. Kurmancı başla. İsmail Hocam bir şey söylemek ister misin? Bile e, e, Mehmet hocamızı çok yakından tanıyorum. Uzun zamandır tanıyorum. Buna rağmen burada gösterilen e, belgeselde, belgeseli büyük bir zevkle, keyifle izledim. Bize bu güzel mekanı sağladığı için Bülent Bilmez hocamıza selam ve sevgilerimi sunuyorum. Ayrıca Bilgi Üniversitesi'ne teşekkürlerimi bildiriyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim hocam. Ee, kesek ku tiştek bibêje heye mamoste. Ez dixwazim navê we hemiyan yek bi yek bilê bikim. Gelek mamosteyê min li vê derê ne, gelek hêja li vê derê ne. Ee, Kakek Abdullah Keskin, e, dîsa e, mamoste Süleyman Çelik. Ji Duhokê gelek rewşenbîrên nivîskar û şairên e, ji Duhokê li vê derê ne. Hemû serçav û seran rahatin. Mamoste Miraz Ronî, e, hunermend a Botan, e, İbrahim Botan, a Kerem Ke. Serî de ez we pîroz dikim ji bo ked û emeka mamoste jî gelek jiyana xwe de gelek zor û zehmetî kişandiye ama bi zimanê zazakî jê re bêje. Belkî kurmancî bas e. Çok kurmancı jî baş dizane ona. Evet. Mamosteyê xwe ji bo ked û emeka we yê ku hemî hatin jî em dijin teva hûn ser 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 çava hatin. Gerek zarokê me jî va dîroka biafirînin zanibin ku hewqa ser vî zimanî çiqa zilm û zorî hatiye kişandin em bi dil û can pîroz dikin silavê xwe jê dişînin. Çavên İbrahim Boğa, Botan hunermendek me ye, hevalek me ye hunermend e. Şahin Farqî, Rêzan Şîrvan, Rawî, te çima xwe veşartiye heyran? Mamoste Tahir, Ronahî Önen, ka Mihemed Elî, ka mamoste Mihemed Elî xwe veşartiye kiriye ku derê. Ew jî derhênerekî gelekî gelekî hêja ye Mihemed Elî Konar. A, ka çû ku heyran wî? Wekî din li viya dî kî heye? Seydayê Nûranî, Hesen, Keke Eladîn û hema Xembar Farqîn û li vê derê Mikrîme abla û hema hemû heval, hemû ser çav û seran rahatin. Min kesek ji bîr kiribe Mamoste Mihemed Xan, Keke Mihemed, Adnan Ateş, Mihemed Sarî, Mamoste Hesênî ser serê min. Mala we hemiyan ava be ser çav û seran rahatin. Mamoste İbrahim Gürbüz negot bû. Ser serê efû bike, min serî negot. Tamam mala we hemiyan ava be. Nilüfer Hanım, me Nilüfer Hanım ji bîr kiribe, efû bike, mala we hemiyan ava be. Akır.